Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Girî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di dersa me ya derbasbûyî de me ji we re behsa sûretê Fetih her sê ayetê dawî ku di Rîsaleyê Nûr de Ustadê me Bedîuzzeman Xweda jê razî be ku di van ayetê han de ewan îcaz û di vê van ayetê han de ewan dersê di van ayetê han de ew ê behsa wê ji me re kiribûna. Êdî ewil me xwest ku em tefsîra van ayetê han ji we re bikin. Înşellah di dawiyê de em ê guhê xwe bidine ustadê xwe ka ustadê me di derheqê van her sê ayetê di dawiya sûrê Fetih de ji me re çi dibêjin, ewan manê kûr, ewan elmas û ewan zeberceda ew ê ustadê me Xweda jê razî be nîşanî me ew ê bide. Îdî vê hefteyê jî înşallah em ê ayeta dawî tefsîra wê bikin, Sûrê Fetih ayeta 29 a. Estaizu billah. Muhammedur Resulullah. Muhammed pêxemberê Xweda ye. Wellezîne me'ehu ewanekê ku digel wî ne, pê re ne. Eşiddau alel kuffar ruhamau beynehum. Li hemberê kafiran dijwar in û di navbera xwe de jî bi merhemet in. Malûm e di vê ayeta han de ev dijwarî, dijwariya di dîn de ye, di dijwariya eqîdê de ye. Yanî ehlê îmanê li hemberê kufrê ti carî ji îmana xwe tawîz nadin, dijwar in, di vê mijarê de zexm in, îmana wan a kê nalerze. Her wekî Seydayê Mala Mizgîn ku di şi'reke xwe de digot Xweda jê razî be, ez hurmetê xwe, silavê xwe Seydayê xwe re dişînim, ez tême destê wî nakê û Rebbê Alemê emrekî dirêj bidiyê de û Rebbê Alemê ziyareta wî ji nesîbê me bike înşallah. Digot Seydayê min, digot wek çiya me nahejîn ba û bahoza dijmin, ji zîndan û ji îdama re secar merheba. Yanî tu dî çawa çiya dema ku em bêjin ba be, bahoz be, em bêjin berf be, baran be, teyrok be, sir û seqem çiqas were. Ca Seyda me dibêje wek çiya ne, em weke çiya ne, wek çiya me nahejîn. Yanî ew qas em bêjin afat û ew em bêjin ew bûyer me nahejine. Çiya çawa ku naheje dibê dijmin jî nikare me bihejîne. Bi tehdîdê xwe, bi êrîşê xwe, em bêjin bi şerê xwe nikare me bileqîne ji ciyê xwe. Ji îdam û ji zîndana re sed car merheba. Yanî dijmin dibêje qey ez ê bi zîndana, qey ez ê bi kuştina, ez ê ehlê îmanê bitirsînim. Bi surguna, bi koçberiyê, bi penaberiyê ez ê wan bitirsînim. Êdî Seyda dibêje ji îdam û ji zîndana re sed car merheba. Yanî tu ji bavê xwe bê miletî. Ji bavê xwe bê miletî. A tu çi jî bikî em ev. Em ji îmana xwe nayêne xwarê. Tu me bişînî wî serê dinyayê jî em ev. Em misliman in, me îman bi Rebbê xwe aniye û ez ji te re bêjim gera li dinyayê jî ji me re şeref e, ji me re îzzet e. Hîcreta ji bo dînê xwe da em pê em şerefiyab bin, em pê serbilind. Êdî tu ji bavê xwe bê miletî. Êdî li vir de jî Rebbê Alemê dibêje, Yanî eşiddau alel kuffar, li hemberê kafira zexm in, li hemberê kafira dijwar in, ti carî ji îmana xwe, ji baweriya xwe nayêne xwarê. Mîsala Xweda jê razî be, Rabbê Alemîn me bide xatirê wî û ê weke wî nake înşallah. Sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselamî hêja, qedirbilind Hezretî Bîlalê Hebeşî dema ku dijminê Xweda, dijminê Pêxemberê Xweda, dijminê kîtaba Xweda, muşrikê Mekkê, dema ku ewan kevirê wan tehtê mezin didanîne ser sînga wî nakê, digotin înkar bike, Muhammed aleyhîsselam înkar bike, ji devê Bîlal bi tenê ev derdiket, digote Ehed, Ehed. Yanî Xweda bi tenê. Ehed. Yanî ne navê Allah digot, ne navê pêxember, çîşek nedigot. Digote Ehed û Ehed. Dibê carna wî dixistine nava avê de serê wî Heta ku wisa bêhiş diket, digot hişê wî dihate serê wî, çavê xwe vedikir got va li wê dirê ye, dîsa digote Ehed. Yanî Ehed, navê Ehed bûbû wirdê wî ser zimanê wî, daîma dubare dikir, tekrar dikir. Êdî ev wesfê mumina ew e ku li hemberî kafira dijwar in. Kafir ti carî em bêjin wê hêviya wayî ku ji baweriya xwe bizîvirin nakin. Yanî çi dibe bere bibe kuştin û girtin û heps û zîndan û hîcret û em bêjin koçberî, penaberî. Hema çi dibe bere bibe, Misliman ti carî terka dînê xwe nakin. Lê belê ruhema'u beynehum di navbera xwe de jî bi merhemet in, di navbera xwe jî bi rehm in. Lazim e Misliman navbera xwe de bi rehm bin. Lê belê malûm e çawa ku zemanê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de jî hebûne, cahilê me pir in. Dûrî huzura we Ehmeqê me pir in. Ku hema çiştê tê serê wan dibêjin. Zimanê wan em bêjin mifta wê, kilîda wê tune ye. Tey çawa însanekî çekek, sîlehek destê wî de be hema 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 bireşîne. Hema bireşîne. Wî ya li wî ya nabêje ka wê li kî keve. Însan jî hene hema ji devê wa xeberdan dipikin. Ma li ku dikevin. Kî dilê kî diêşe. Ji te re bêjim kî pê diêşe ne xema wan e kê. Xwedê wa îslah bike hîdayet bike înşallah. Êdî lazim e em navbera xwe de em bi rehm bin. Em em bêjin em ji xwe em navbera xwe de em bi şewat bin. Em dilê hevdu em nehêlin. Îca malum e carna însan êdî çiqas tehemul jî dikî carna jî ji destê îna însana derdikeve lê belê çiqas be jî însan çiqas semaxê bikişîne Li hemberê xwe de qedrê wî însanî jî ew qas bilind e, qedrê wî însanî jî ew qas em bêjin zêde ye. Ji bo vê yekê ev nakê jî wesfê mumina ye ku em bêjin di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê behsa wan dike û terahum rukke'en succeden dibêje Rebbê Alemê dîsa ewan kesê ku ba Muhammed aleyhîsselam re ne, dibê tu wan te di rukû û sucûdê de tu dibînî. Îşê wa ew e. Malûm e rukû û secde malûm e li mêj e yanî. Yanî elametê elametê mu'minê ku em bêjin hevaltiya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dikin, elametê wa yî herî mezin em bêjin nîşana wan li mêj e. Malûm e li mêj ferqa navbeyna ehlê îmanê û ehlê kufrê ye. Yanî asasê dînê îslamê ye ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîsa xwe de gotiye, Buniyel îslamu ala xemsîn yanî avayiya îslamê, bîna îslamê li ser pênc asasa, ser pênc temela hatiye avakirin. Ê nav van de jî Em bêjin ji cîhet îbadet ve herî îbadeta mezin û bilind û bi qîmet li mêj e. Li mêj ew îbadeta ku însan bi Rebbê xwe ve girê dide. Ti girêdayîna xwe ti bi Rebbê xwe ve dikî, em bêjin pê navbera te û Rebbê te de em bêjin wisa eleqeyek heye, girêdayînek heye. Ê ku vê nekeyê temîn dike li mêj e Û ê ku venakê stûr jî dike, zexm jî dike, dîsa li mêj e. Îdî Rebbê Alemê. Bala me dikişîne bi bal vî wesfê hayî bi qîmet de. Yebtexûne fadlan minallahi û bi vê jî bêj ew însan dibê kerem û razîbûna Rabbê xwe dixwazin. Yanî dema ku ebdîtiyê dikin, em bêjin îbadet dikin ji bo Rabbê xwe, ti ti meqsed û armanca wa ya dunyewî tune ye, meqamê wa yê dunyewî bêj xwestekek wiha tune ye. Ji xwe Rabbê alemê jî û wesfê Pêxemberê me aleyhîsselam jî. Û dema ewan qissê wan pêxemberê beriya me dike, di heyata wan de jî got dibêje ku ku Rebbê alemê jî dibêje we ma aleyna illel belagh. Yanî bi tenê ez teblîxê ji we re dikim. În ecriya illa alallah di ayeteke dî de jî. Ecra min, em bêjin Mukafata min, xelata min cem Rebbê alemê ez ji Rebbê xwe dixwazim. Ez tiştekî ji we hêvî nakim. Hêviya ti malekî, ti meqamkî, ti pertalkî ez ji we nakim. Îdî di vê de jî di îbadet de jî mexsed û armanc razîbûna Xweda ye. Însan ku Rebbê Rebbê xwe ji xwe razî bike. Malûm e carna dema ku Rebbê alemê Rebbê Rebbê alemê ji însan re razî be, Însan êdî ji însan razî nabin. Carna dibe ku em bêjin cîkî tu ya tê razîbûna Rebbê xwe tê bineqînî ya jî razîbûna evda. Ha dema ku wiha çêbû tê tercîha tercîha razîbûna Rebbê xwe li ser tercîha însana tê bigirê. Malûm e di zemanekî de malûm e li welatê me em bêjin dewleta zalim, Yanî ew kiribû xwendina Quranê xizmetê Îslamê qedexe kiribû. Nedihiştin ku însan xizmetekî ji xwe re bikin. Îca seydayê me, alimê me Xuda ji teba razî be ê ku vêga li me temaşe jî dikin ser ekranê xwe, ser ekrana televîzyonê ku me temaşe dikin, ez tême destê wan jî, ez hurmetê xwe, silavê xwe ji wan re dişînim, ez xulamê wan me. Ewan seydayê me yê bi qîmet. Ewan alimê me yê bi qîmet tercîh kirin. Yanî ewan zalima gotin ya winê terka em bêjin xizmeta Îslamê winê bikin yan jî em bêjin em em ji we razî nabin. Yanî yan di vir de tercîhek lazim e ku van însana kiribûna. Ya razîbûna Rebbê xwe Ya razîbûna va zalima. Îdî van alimê me, xisûsen ewan feqî û ewan ewan mucahidê û ewan teblîxvanê ku feqîyê van alima bûn. Ewan însanê han tercîha xwe bi ji teref razîbûna Rebbê xwe ve kirin û di bo ji bo vê oxirê jî gelek tadeyî û eziyet kişandin. Gelek ji wan Hê jî di heps û zîndana de ne. Ava serê 20, 20 û çiqas salî, 30 salî em bêjin hê jî di heps û zîndana de ne. Hê jî elhemdulillah di wan hepsa de jî evan însanê hayê hêja û qedirbilind di wan zîndana de jî dîsa wê xizmeta xwe didomînin. Dîsa wê xizmeta xwe dewam dikin. Xweda ji we û wan jî razî be û Rebbê Alemê xelasiya wa û temamê girtiyê Misliman ser rûyê erdê bike xisûsen jî ê Filistînî û Mislimanê birayê me yî ku li Çînê di bin zulma Çîniya de ne û wan jî û temamê Mislimana ê Araqanê teva hema li kîjan erdê û li erda Yemenê, Sûriyê hema kîjan erda Îslamê hebe ewan Îslamê di bin zulmê de ne Rebbê Alemê wan xilas bike, wan azad bike, xisûsen awayê girtî di heps û zîndana de, Rebbê Alemê xelasiya wa di zemanekî nêz de înşallah bike. Bi fadlan minallahi we ridwana yanî vê dixwazin ji teref Rebbê xwe ve yanî razîbûnekî, keremekî dixwazin ji bo vê vê ebdêtiya hanekê dikin. Sîmahum fî wucûhihim min etheris sucûd. Dibê ewan însanê bi Pêxemberê me aleyhîsselam re me got wesfê wan çi bû? Eşiddau alel kuffar, ruhemau beynehum, pêşberê kafira li hemberê kafira dijwar in, di navbera xwe de bi merhemet in, terahum rukke'an succeden, tu wa tu dibînî di rukû'ê sucûdê de ne, tu wiha tu wan dibînî, yebtexûne fedlen minallahi we ridwana û. Ev nakê jî ji Xweda Teala kerem û razibûna wî dixwaze. He, wesfekî wayî dî jî heye, Sîmahum fî wucûhihim min etheris-sucûd. Dibê sîmayê wan de, yanî evan însanê han dibê di rûyê wan de nîşana secdebirinê xuya dike. Yanî di rûyê wan de. Malûm e di vir de ne ku em bêjin evan însanê han, evan însanê han em bêjin weke morekê em bêjin eniya wan hekê jingî û zehf secde bûne. Nayê wê manê, ne ji wê manê ye. Ev nekê di vir de malûm e di vir de wisa ne mana wê ya kelîma eslî ye, belkî Evan însanê han, evan însanê han bi wan bi li mêjê xwe, bi wan taet û îbadetê xwe, em bêjin wisa em bêjin ruhê wan bilind bûye, ehlaqê wan xweş bûye, teqwa wan zêde bûye. Îdî malûm e evan însanê han hedîsek jê heye di vê mijarê de, dibê ewan însanê ku şev li mêja dikin dibê nûr tê we ji hê wanekê. Îdî Yanî di hereketa û hereketê wan de, di tevgerê wan de tu wê giraniya wê îbadeta wan tu dibînî. Yanî bi heyata xwe, bi tevgera xwe tu wan însana tu zanî ku ev însanê han însanê mutteqî ne. Malûm e însanê qenc, însanê baş, însanê misliman carna mesela tu çî cîna gelek însan dibînî, tu wan nas jî nakî, Lê belê di sîmayê wan de tu zanî ku ev însanê han însankî bawermend e. Însanê ehlê îman e, teqwa ye, bi îxlas e. Yanî tu ji rûyê wî tu fehm dikî. Însanê neqenc jî ew jî rûyê wan em bêjin tu fehm dikî. Tu dibêjî wan ji rûyê wan ekî em bêjin wisa neqencî tê xwarê, neqencî dibarê. Yanî tu zanî ku ev însanê han însan ne neqenc in. Nûr tune. Yanî dûrî huzûra we Rebbê Alemîn me muhafaza bike înşallah. Ji carna hinek însanên mirî hene dimirin tu dimeyîjîne ku wisa wisa weke di xew de ne wisa. Yanî ew ew nûra wa yê îmanê hêj wisa di rûyê wa de xuya dibe. Tu dimeyîjî hinek însan weke text weke textikan e. Tu nikarî tu newa bişoyî tu newa bizivirî. Rojekî ev însanê han eniya xwe nebiriye secdê ji bo Rebbê Alemîn. Îdî malûm e yanî di vir de yanî ew elametê secdê mana wê ev e ku ev însanê han însankî bawermend e şeklê wî ew nûra îmanê tê xuyakirin. Zalike meseluhum fî't-Tewratî. Evan wesfê ku me jimartin ev tevek Rebbê Alemê ev wan wesfê han di Tewratê de ev wesfê van sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhi selam gotiye. Ve meseluhum fîl Încîlî di mesela wayê di Încîlê de jî ev e. Weke çi? Ke weke zer'in exrece şet'ehu fe'azerehu festaglaza festewa ala suqihi yu'cibu'z-zurra'a liyegîze bihumul kuffar. Dibê mînaka van, mîsala van însana ku di em bêjin di Încîlê de ye, ew çawa ye? Ew jî weke çandiniyek, çandiniyek ku em bêjin zîxa xwe derxistiye, xurt bûye, stûr bûye û xwe li ser koka xwe girtiye ku ev jî li xweşa cotkaran jî diçe. Yanî malûm e dema cotkar tovekî em bêjin bizrekî davêje erdê, êdî malûm e em bêjin ew ew ka wê zîxa wê derdikeve ji binê erdê, em bêjin wisa weke giyakî biçûk şîn derdikeve, paşê em bêjin mezin dibe, em bêjin genim be simbil dide, em bêjin tiştekî dî wisa Malûm e koka wê, qurmê wê zeq dibe, stûr dibe û tu dimeyîjêne ewî cotkarî libek avêtiye, tu dimeyîjêne bi seda liba derdikevin û wisa bi qewet dibin û zêde dibin, pir dibin. Dibê dema ku cotkar vê dibîne kêfa wî tê. Kêfa cotkar tê. Yu'cibu zurra'a liyegîze bihumul kuffar. Dibê kêfa xweşa cotkar tê lê belê kafir jî hêrs dibin, diqeherin. Dibê ha mîsala vêna kê, mîsala vê çi ye? Mîsala vê ev e. Tirî me got wesfê Pêxemberê me aleyhî selatû weselam eshabiyê wî Tewratê de wiha bûn, di Încîlê de çima ev mînaka hata? Yanî mîsal ev e ku yanî sehabiyê Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam erê jimara wan hindik bû lê pey re zeh bûn, zêde bûn, bi qewet bûn, stûr bûn, eyn weke vê vê mînaka hanekê. Îdî malûm e îdî tirs kete dilê kafira de. Evan misliman wisa miqewet bûn zêde bûn. Hem ehlê îmanê pê kêfxweş bû lê belê kafir pê kêfa wanekê nehat. Di vir de ez dixwazim mînakeke vê ser vê mînakê tiştekî dî jî ez bêjim. Malûm e Rebbê alemê her ummetekî her ummetekî bi zimanê wan û li kîjan welat û kîjan bajarê bin li gor wî welat û bajarê Rebbê alemê bi wan re xeber daye. Dema em bala xwe dinê de di Qur'ana Kerîm de Rebbê alemê di gelek ciya de behsa bey û bazarê dike. Ferz kin bije Innallahe iştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Dibêje min canê mu'mina û malê wan di hemberê cennetê min kiriye. Di ayeteke dê dibêje Estaizu billah Ya eyyuhellezîne amenû hel edullukum ala ticaretîn. Dibe ez tîcareteke, ez bey û bazareke wisa bi kar nîşanî we bidim. Bi vî şeklî gelek ayetê Quranê behsa tîcaretê dike. Lê belê ev mînaka han Rebbê Alemê ji me re ji Încîlê da. Got di Încîlê de mîsala wan ev e. Çima jî? Ji ber ku xelqê ehlê ê însanê ku Îmam Îsa aleyhîsselam anîne, exleb em bêjin cotkar bûn, erd dajontin, îşê wan em bêjin bi çandinê ve bû, bi zîraetê ve bû. Lê belê ji ber ku erda Mekkeyê erdeke qûm bû, ewqas yanê em bêjin erdê ku çandinê tê de bikin tune bû, evan însana bey û bazar dikirin. Îdî çêtir bey û bazar navbera van însanan de bela bû. Îdî Rebbê Alemê di Quranê de dema mînak û mîsala dide ji ehlê Mekkeyê re behsa bey û bazarê dike, di Încîlê de jî Rebbê Alemê behsa em bêjin ew kê dike yanî cotkariyê û em bêjin çandin û ew kê kesaxê vî şiklî behsa van tişta dike. Min xwest ez vê jî ji we re bêjim. Dema em vegerine ayeta xwe Rebbê Alemê dibêje, Estaizu billah, We'adallahu ellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti minhum mağfireten ve ecren azîmâ. Dibe Rebbê Alemê ji bo wanên bawerî anîne û karên qenc kirine, Rebbê Alemê dibe ji wan re em bêjin lêborîn û em bêjin wisa xelateke, ecreke, padeşeke mezin daniye Rebbê Alemê. Ey wan însana bixifrîne, ewan însanê ku îman anîne û emelê salih kirine. Malûme di vir de ew behsa eshabiye dike, îca dibêje mînhûm, hinek dibêjin, dibêjin mînhûm yanî hinek ji wan eshabiyan e, lê di vir de ev mîn di vir de ne mana ba'diyetê ye, belkî maneke dî ye. Di vir de eger ku em bêjin wele ji hinek sehabiya em bêjin hinek ew ê ji hinek ji wan kê ew ê herine cenetê hinek ji wan kê naçin. Alimê Îslamê gotine ev nakê di serê sûret de ku Rebbê Aleme dema behsa mumina dike di ayeta 4 û 5 û 18 û 26 a de û di ser Rebbê Alemê di serê sûret de ayeta 3 û 4 a de jî Rebbê Alemê ewan însanê ku sehabiyê ku çûne Hudeybiyê gotiye Rebbê Alemê ez ê wanekê bixefrînim û di vir de îstîsna nekiriye. Dîsa di ayeta 26 a de Rebbê Alemê ji bo temamê hevalê Pêxemberê me aleyhîsselam gotiye ew mu'min. Yanî bi vî şeklî di vir de yanî ne got ew nekê di vir de maneke dî ye. Ew ê Rebbê Alemê înşallah wan eshabiyê li cem Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ew ê tebeka ew ê bixifrîne. Belê. Îdî di vê ayeta han de Rebbê Alemê behsa wesfê Pêxemberê me aleyhîsselam xisûsen ewan însanê ku pê re ewan însanê bawermend ku em bêjine eshabî, ewan însanê ku zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di li heyatê bûne. Pêxemberê me dîtine û îman pê anîn em ji wan re dibêjin eshabî. Malma Rebbê Alemê di gelek ayetê xwe de behsa wan kiriye, peznê wan daye, dibêje Radiyallahu anhum wa radu anh. Û Rebbê Alemê dibêje ez ji wanekê razî me, ew jî ji Rebbê xwe razî ne. Rebbê Alemê dereceke wiha bilind daye van însanê hanekî ku ê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî li heyatê ye, ji bo gelek sehabiya gotiye, Mesela gotiye kî bixwaze yekî ji cennetê bibîne ber ber falan keso meyzêne. Wî şeklî navê wan em bêjin gotiye falan kes ya cennetî ye. Yanî hê li dinyayê jî Pêxemberê me aleyhîsselam mizgîniya cennetê daye van însana. Dê Rebbê Aleme me ji xêr û bereketa wanekê mehrûm neke, me jî digel wanekê roja qiyametê me bixe bin şefaeta Pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam. Bi lingê me Li ser ya Siratul Musteqîm em bêjin bihêle lingê me neşemtîne înşellah. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz dîsa em hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke dî em bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.